دگاری bir fikir romanı felsefa neta demokratik bigna asli ko hemi insane ko liberandari demokrasi ve kebiye azadi ve bağlar mani cahre gidin ağayı kazanacak. Cahre gidin her kot insan digarın behevre ziyan bikin azad bibin uksar bikebi ziyan bikin. Başarıda İrus رحلة نتوى ديمقراطية فكروا رمان الربرابو يقوي بغيريا آغاد يقوي عم بهذا دكارن لهمبني قوم بست سالي بسر بكبن Nisanê wek rojekî em bêjin ji bo giştî cîhanê rojekî nû ye taybet rojbûna serokatiya me ji bo me giştî cîhanê rojekî wek em rojekî muqeddes dibînin ji ber ku tiştek ku serokatiya me didime tiştek ku serokatî dayê me ava kirin rastî rojekî herî em bêjin giring e di jiyana me de ji ber ku fikir û ramanê serokatî îro hişt ku jin bige asteke herî jor mînaka avista xabor şehîd arîn yanî jin giha çi astê di şoreşa rojavada taybet jinê xwe gihand astekî ku hat isbat kirin ku gare her tiştî bike ev hemû bi sayê o fikrê rêber apoye Bêjî serokapo îro hemû gelê me cîhanê û gelê Kürt, gelê bindest hemû jî zanin ki îro çarê Nîsanê ye rojbûna serokê me rêberê me Serok Öcalan e em vê rojê destpêkê gelê Kürt ra pişta hemû gelê cîhanê û gelê bindest gelê hemû ciyanê re em pîroz dikin rojbûna serokatî heyvaka me ya nû rojeka me ya nû jiyaneka me ya nû ji bo me ava kir ji bo vê jî em dikarin bêjin rojbûna serokatî 2018 yê bibe bo gelê Kürt bo gelê cîhanê rojeka nû jiyaneka nû û şoreşeka nû